Şefîq Omer, akinciyê gundê Xîzava ye li qeza Batîfa. Divê digel nasyarekî xwe baxivîtin û peywendiya wî nagehît. Heta peywendiyeka telefonî biket yan jî wergirît. Pêdivî ye biçîte ser banî. Ji ber ku hêla peywendiyê li gundê wan nîne. Bi şev yan bi roj, dema ku karekê fer hebît, pêdiviye xwe bigehînîte vî cihî, heta karê xwe bi telefonê encam bidet. Ev e jî bûye cihê bêzariya wî. Bila xwedê mala min şo hema bilin zilal gundî û ez çim ser banî heta telefonê dikim. Erê wellahî. Yanî wextê me gelek nexweş e şevekê. Belê. Hîn neşên jor ve biavin. Na wela em jor ve neşên. Evet. Li pitirî 70 ji sedêya sinûrê qeza Batîfa. Ne hêla peywendîkirinê û ne hêla enternêtê nîne. Li pitiriya gundan ev pirsgirêke heye. Xelkî telefon hene lê wek pêdivî mifay jê nabînin. Nebûna enternêtê karîgerî li ser genc û qutabiyan hebûye û Wekî hemî gencên din ên Herêma Kurdistanê, destên wan nagehne dinyaya serdem. Teîna min hat û ser van tişta yanî hin gîro bî dimay ke ew jî çû ew hey jî çû. Yanî hema bije navê min jî dî çû xilas. Îna der. Çunke telefon bo te net hat. Telefon nayet her dayreka çûme xwedê digot min şebeka te bû çi nîne ez ê telefona te dikim nayê. Di bira min ev ne ev serdema ew gavê ev şebaba bê internet jiyana xwe derbas bikin. Û gavê ev kompanya Fadî deyna dinê were em xwedan telefonî xwedan internetîn û heqê me tê dixwarin û çi tişt bo me nayê dikirin. Her gundek li aliyê xwe hewl dide da ku ev pirsgirêke bihête çareserkirin. Piştî çendîn hewlên Tehsîn Gulî, muxtarê gundê Xîzava, biryara danana hêla peywendiyê bo gundê wan hatiye dan. Lê wî red kiriye. Ji ber ku daxwaza wan ew e li hemî navçeyê kêşe bihête çareserkirin. Ne bi tenê li gundekî yan jî çend gundekan. Badê dayme înşallah ji nûke heta heyva êk de 15 heyva êk basa. Em navê camêrê ji nabijin berpirsîya wan aye gotî me wadê day ku înşallah dêne meshekê kin bo vêrê heta berwarîya bes ti wadê day me ku vê menteqê înşallah heta heyva êk de serober kin bircê tê deyn înşallah. Nêzîkî 70 gund li sinûrê qeza Batîfa hene. Akinciyên beşek ji wan bi kîlometran rêkê dibirin heta bikarin peywendiyeka telefonî encam bidin. Li beşek ji gund û navçeyên vî sinûrî piştî ku xalên serbaziyên Tirkiye li ser van çiyayan di du sê salên derbasbûyî de hatine zêdekirin, ew şebeka heyî jî yan bi yekcarî nehêlaye yan jî gelek lawaz kiriye. Danana burcekê ya hêla peywendiyê bi taybetî li ser herêk ji van çiyayan eger kêşê 100% jî çareser neket lê renge bi rêjeya nohas ji sedê li hemî deverê çareser biket. Nayif Remezan Rûdaw, Sinûrê qeza Batîfa.